Abi Hacı, Ha. kat istektin etin bana para biki. Valla teşekkür az bir beşim. Gerek kemerim çava ji dünya xura bixebte. Gerek mevzusa ahirete xura bixebte. Bele. Yani mev bi gencîtî jî ji xura li me jî rojiyê xwe haya merûj Xwedê hebe. Mev rêya Xwedê jî baş e yani. û rêya dünyayê jî gerek merû bişixulê jî mesela weka ku her wekî meriv nemire merû ji ahirete bişixulê weka ku mew sibê dimire. Gerek o kadar mev menîne nêjî xwe bigire yani. Çünkü Ve dünya jinabe. bê dünya jî nabe yani îla bîla gerek merû ji dünyayê re jî xebat û şukul lazim e yani. Ana mesela dilê te heye tişkî bidî camî ki. û gava te ne şukulî bî perê te tune be. Tu dikarî tişkî bidî camiyê? Na. Na, gava te feqîr bî